Pêvajoyekî stratejîk e. Wekî wê jî gotî rojhilata navîn jî vê pêvajoyê ji bo hemû aliyan farz dike. Serkeftina vê pêvajoyê. Em jî vî şeklî nêzik dibin. Em dixwazin ev pêvajo ser bikeve. Destkeftînê Kurda li kî derê bê li wê derê bê parastin û mezintir bibe. Ewlehiya Kurda serî de em difikirin weke gelên dîtir jî. Rojhilata navîn îca şerî têr bûye. Em her mesele li gor qenaeta me bi rêya diyalogê, bi rêya axeftinê em dikarin çareser bikin û çareser jî dibe heger em wê ji dil biceribînin. Heger em ji dil û rasteqîn nêz bibin. Bangewaziya teqwîmê weke we pirsî me bi xwe kiribû. Me got gelek însan ji me dipirsin wekî ku îro hûn jî ji me dipirsin. Dibêjin gelo teqwîmek heye, gelo nexşereyek heye. Gelo wê çi bibe, wê çawa bibe, em ê bigihin kî derê. Her hûn dibêjin qonaqek girîng e em hatine astekî gelekî girîng hin hevdîtin çêdibin. Lê çi çêdibe û çi mal jiyana me de li gor ew tiştên ku dibin hin guhertin çênabin. Evin pirsên gel. Gel dixwaze girtî bên berdan, gel dixwaze girtiyên nexweş bên berdan, gel dixwaze ew kesên ku hatine sirgûnkirin bikarbin vegerin, dorpêçkirina siyasetê îca ji holê rabe tiştê welê dixwazin bibînin. Em hevî girêdayî hevdûne dema aşîtî nebe aborî jî lewaz dibe. Hemî tişt dema girêdayî hevdû bin lazim e teqwîmek jî derkeve. Me hêvî dikir ku buharê û havînê hê jî hîviya me ew e, xwestina me jî ew e, hemî hevdîtinê me jî sereke mijar ev tê nîqaş kirin, ev xal tê axeftin. Ew jî ew yasayên nû ji bo çekdanînê, ji bo qanûna înfazê de hûn zanin em hin guhertina dixwazin, em wekeviyê dixwazin wê qanûnê de jî. Ev xalên henê jî em molê bawer dikin ku pêşiya me de rojeva meclîsê de ev hene.